Rêz Kurdyar dema we xweş be. Dixwazim wê ji te bipirsim yanî bi dîtina te vaye salek derbas dibe ku ew êrîşa han li dijî rejîma Be'es dest pê kir. Gelê Sûrî bawerî ji vê hikûmetê girtiye yan negirtiye? Belê silav û rêz ji we re ji hemû temaşevanên Ronahî TV re. Ji xwe weke bersiva pirsa te jî dema îro de em dibînin ku gelê Sûriyê tev de jî ji derî çareseriyê ne. Kesê îro behsa çareseriyê dikin û behsa hikûmeta Sûriyê ya nû dikin, ew kesên girêdayê HTŞ'ê ne, girêdayê hikûmeta nû ya Ehmed Şerek Colanî û ew gelê Sûriyê dibîne îro ke pêkhateya Elewî, pêkhateya Adurzî, gelê Kurd, çi demokratîxwaz û hemû Sûriyên din jî ti bawerî bi vê hikûmetê tune ye. Ev jî ji ku ve hatiye bi rastî ji ve ev hikûmeta hatî zihniyeta wê ne cuda ye ji zihniyeta Be'es. Li şûna wê li dersî wê îro ev zihniyet dijwartir e ji zihniyeta Be'es. Zihniyeta Be'es li ser bingehê neteweperestiyê xwe dameşandin lê îro ev zihniyeta Ixwanil Mislimîn û ya neteweperest bi hev re bûye yek li ser axa Sûriyeyê dixwazin Sûriyeke nû ava bikin. Bi vî rengî wê çawa Sûriye ava bibe? Ji ber wilo ti carî nikaribû vê hikûmetê ji gava hatiye heta roja îro baweriyê bi gelê Sûriyê bide qebûlkirin. Belê. Baş ez wê pirsê ji te bikim. Yanî niha yek ji gavên mezin yên ku di nava vê salê de hatin avêtin îmzekirina peymana dehê Adarê ya li gel hêzên Sûriya Demokratîk bûn. Li gor şopandina te ji vê peymanê re çima heta niha li ser erdê pêk nayê? Baş e, hevdîtin, civîn gelek çêbûn lê li ser erdê gav nehatine avêtin. Bi dîtina te sedema neavêtina gavan li ser erdê çi ye? Belê ji ber serê de divê em cudahiyê têxin navbera daxwazên Hêza Sûriya Demokratîk û navbera daxwaza hikûmeta Şamê de. Hêza Sûriya Demokratîk, Fermandarê Giştî Rêzdar Mezlûm Ebdî dema peymana dehê Adarê îmze kir, em dizanin komkujiyên mezin derheqê Elewiya de pêk dihat, êrîşên mezin li ser Pendava Tişrînê, çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê yê ku bi navê Artêşa Netewî dihatin binavkirin, êrîşên dijwar dimeşandin. Armanca Hêzên Sûriya Demokratîk ew bû ku şer rawestîne, komkujiya rawestîne, tê di nava diyalogê danûstendina de. Lê di aliyê din de Şam çawa lê dinere? Bi rastî hikûmeta Şera. Hikûmeta Şera li vî alî dinere ku ew nikê xwe di Sûriyê de bigire. Yanî ti xewn û xeyalê wî an jî armancê wî ji bo pêkanîna peymana dehê Adarê tune ye. Gavên ku avêtine heta roja îro hundir daye aliyekî berê xwe dide derve. Dixwaze Emerîka razî bike, Îsraîl razî bike, dewleta Tirkiyê razî bike, ji bo rewabûnekê distîne. Dema nigê xwe di axa Sûriyê de bigire, ew tu pêkhateyan napejirîne. Ji ber di zihniyeta tevgerên Îslama siyasî û bi taybet tevgera îro ku di Şamê de ye, weke têkîna demokrasiyê, wekheviyê, biratiyê di nav wan de tune ye. Evana tev de jî weke dibêjim erebî bid'e ne û nayê qebûlkirin li cem wan. Evana wê çawa karibin peymanekê pêk bînin, di wê peymanê de mafê hemû pêkhateyan hebe, mafê gela hebe, zimanê û çandê cuda Baş, nexwe heger, heger Birêz Kurdiyar, heger hûn vê dibêjin bawerî bi vê hikûmetê nayê, Pêkhate wê qebûl nakin. Nexwe çare çi ye? Li pêş aliyên Sûrî, li pêş xelkên Sûrî wê çi bikin? Hikûmeteke û ji aliyê navneteweyî ve tê rewakirin. Belê, bi rastî di nerîna me de jî ev hikûmet weke wezîfedar hatiye, ne ku hatiye rewakirin jî. Hêzên navneteweyî em nizanin çi Amerîka bin çi dewletên Ewropî bin di zihniyeta wan de di mejiyê wan de weke mafê gelan tune ye. Tiştê heye berjewendî ne di Rojhilata Navîn de. Em dizanin projeyek di Rojhilata Navîn de tê meşandin. Piştî ketina El Esed e, baskên Îranê hat şkenandin. Hîna ew baskana li ser xwe mane weke Hizbullah weke li Yemenê hîna mane Husî mane hîna Hemas tune nebûye. Ji ber ku lojîstîna jî ew proje neçûye serî. Îsraîl îro gava davêje ku van baskan biqedîne û Îran jî di nava projeyê de ye. Ji ber wilo hebûna HTŞ'ê heta roja îro danûstendina pê re ji bo erkdarkirinekê wezîfe ye. Di milekî din de dewletên herêmî hene piştgiriyeke mezin didin HTŞ'ê weke dewleta Tirkiye, Siûdî Erebistan, tavê dewleta Urdunê ji ber ev dewletana bi xwe demokrasî di nav wan de tune ye û metirsî ye ji wan re. Ew naxwaze Sûriyeke demokratîk ava bibe, dixwaze Sûriyeke navendî be, Sûriyeke tevlihev be, lawaz be, karibe berjewendiyê wan pêk bîne. Di serî de dewleta Tirkiyê ye. Ji ber wilo em bala xwe bidinê peymana dehê Adarê heta roja îro ne ku Şam îmze nake, Enqere îmze nake. Tirkiye zexteke mezin li ser hikûmeta Şamê dike. Hikûmeta Şamê bi xwe îro di perçe ye. Perçeyek raste rast girêdayî îstixbarata Tirkiyê ye û perçeyek jî dixwaze ber bi dewletên Erebî û Ewropa bihere. Ji ber wilo pêkanîna peymana dehê Adarê gelekî zehmet e ji aliyê wan ve. Çareserî ew e ku îro gelê Sûriyê weke çawa me dît. Yanî berî berî ku temam bike birêz Kurdiyar. Yanî hûn dibêjin ev peyman zehmet e ku li ser erdê pêk were. Belê bi zihniyeteke weke zihniyeta heyî di Şamê de û zihniyeta dewleta Tirkiyê ew naxwazin peymanê pêk bînin gor ku weke mafê pêkhateyan dixwazin. Ew dixwazin Îro îro Amerîka îro Amerîka Brîtanya Fransa eşkere dibêjin ku bila ev peyman bi lez bi cî were û alîkî dewleta Tirk dibêjin bi dîtina te wê kîjan hevsengî bi ser bikeve yanî li gor rewşa him Sûrî him jî Rojhilata Navîn têr derbas dibe. Belê, ez dixwazim xalekê bêjim. Eger em bala xwe bidin beriya ana di rapora xwe jî de anî ziman, gavê ku hatin avêtin di Sûriyê de ji hevxistina civaka Sûriyê bi giştî bû. Îro ne baweriya Elewiya, ne Dirziya, ne Kurda, ne pêkhateya, ne Suniyê nerm bawerî bi vê hikûmetê tune ye. Yanî şerketineke civakî çêbûye. Ji ber wilo di dawî de di nerîna min de ne tenê peymana dehê Adarê rewşeke ne hewşirî were diyarkirin, ew jî çûna Sûriyê ber bi federaliyê ve an jî konfederaliyê ve Sûriye wek xwenavendî namîne. Yanî peymana dehê Adarê heta roja îro him Tirkiye li ser dilîze, him dewletên rojavayî li ser dilîzin û her du alî jî dizanin ku bi vî şêweyî nikarin pêk bînin. Belê. Pirsa dawî ji we bikim. Bi dîtina te ev hikûmeta han dikare bimîne? Yanî bi gotineke din niha ev peymana han heta serê salê ye li gor bendên wê. Wê ev hikûmet dikaribe li ser lingan bimîne di rewşekî bi vî awayî de? Belê, Talîb Xalekê tenê de dikare li ser linga bimîne, ew jî weke projeyên navdewletî de ew e ku weke herêmeke sunî bêye avakirin. Nerîna min de deverê Hema bi Helebê ve weke herêmeke sunî biçûk di nava Sûriyê de bê avakirin lê ema weke Sûriye giştî di nav destê hêzên Îslama siyasî de nayê pejirandin. Ji xwe di dema dawî de dema Trump dibêje ez ê Ixwan el Mislimîn têxim lîsteya terorê de ev tê wateya ku ew rola Ixwan el Mislimîn serkêşiya Tirkiyê ji hevxistina Rojhilata Navîn de pêk hatiye. Yanî ti rola wan namîne. Pêwist e sîstemeke nû di Rojhilata Navîn de ava bibe. Ev sîstema hanê sîstemeke nenavendî ye, ji ber berjewendiyên Emerîka, berjewendiyên Îsraîl, Brîtanya vî tiştî dixwaze. Yanî em karin bêjin ti pêşeroja vê tevgerê weke ji bo Sûriyeyê giştî tune ye. Kurdiyar Dirêyayê endamê Navenda Rojavayê Lêkolînên Stratejîk gelekî spas ku we şîrove û analîzên xwe bi me re biparve kirin. Belê spas.